انجمنا اولهیا ترکیه د داخویانیەکی دا ڕاگەهاند کو تورکیا رژدە لەسەر بجهکردنا ڕێکەفتنا ئیدلب و نەخشەرەیە منبج و دەڤەرا ئارام لە ڕۆژهەڵاتێ جەمێفەراتێ. انجمنا نەتەویە وڵاتی تورکیە بسەرۆکاتیە سەرۆکێ وێ ڕەجەب طەیب ئەردۆغان هاتە لە دارخستن. تێدە تەکەزی لەسەر بەردەوامبوونا ڕێکەفتنا ئیدلب کردن کو di navbera Tirkiya û Rûsya de devera bêçek hatibû ragihandin. Herwiha tekezî li ser bicihkirina nexşereya Minbic kirin ku di navbera Tirkiya û Amerîka û Rûsya de hatiye encamdan. Serbarî ku Tirkiya wê di hewlên bicihkirina rêkeftina devera aram li ser sînorê xwe bi Kurdistana Sûriyê re berdewam be bi kurahiya 32 kîlometran û dirêjahiya 406 kîlometran. Tirkiya tekeziyê li ser sê deveran li Sûriyê de dike. Parêzgeha İdlib ku dawîtirîn bingehên çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve ye ku Tirkiya piştevaniya wan dike. Devera Minbic û Rojhilatê Çemêferatê ev her sê dever Tirkiya giringiyê dide wan bi bihaneya parastina ewlehiya xwe. Tevî ku projeyên Tirkiyê tanha rezamendiya navdewletî bi taybetî ji aliyê Rûsya û Amerîka ve bi temamî wernegirtiye. Têzanîn ku Tirkiya dixwaze devera aram li ser sînorê xwe bi Kurdistana Sûriyê re rabigihîne ta ku 4 milyon penaberên Sûrî li deverê bicih bikin. Ew jî li gorî ku Recep Tayyip Erdogan eşkere kirî. Opozisyona Sûrî dibîne ku devera aram wê bibe gava yekê beref çareseriya siyasî li Sûriyê. Aliyên Kurdî dibînin ku devera aram eger bi serpereştiyeke navdewletî were duristkirin û eger leşkerê roj bi erkê parastina wê rabûn duê demê de ew dikarin bêjin ku ew dever dikeve di berjewendiya Kurdên Kurdistana Sûriyê de.